Serokê Fransayê Macron şandeyekê dişîne Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û peyama piştgiriyê dide. Bi seroktiya Wezîrê Berê yê Perwerdeyê yê Fransayê Michel Blanquer, şandeyeke bilind li gel Birêveberiya Xweser û HSD'yê dicive. Li gor malpera Gerînendeya Têkiliyên Derve ya Birêveberiya Xweser, ev şande ji hêla Serokê Fransayê Emmanuel Macron ve hatiye erkdarkirin. Qene peyama wî ya piştgiriyê bigihîne Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Wezîrê Fransî teqezî li ser berdewamiya peywendiyên di navbera Fransa û Birêveberiya Xweser de kir û got ku. Armanca serdanê, gihandina nameya Serokkomarê Fransayê ya piştgiriya bi gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û birêveberiya wî re ye. Em piştrast dikin dê tevkariya di navbera Fransa û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de berdewam bike. Êrîşên li dij we nayên qebûlkirin. Michel Blanquet eşkere kir ku ew li dij êrîşên Tirkiyeya dagirker in û dê ziyanan bişopînin û bi belge bikin. Êrîşên li dij we yên ji aliyê hinek welatên cîran ve nayên qebûlkirin. Ez ê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bigerim da ku ziyanên ku ji ber êrîşên dawiyê gihane we bibînim. Hevdemî wê yekê, şandeya Fransî li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî û rayedarên HSD'yê civiya. Bêtirî xwe jî gotûbêj li bara şerê li dij DAIŞ'ê û bandora êrîşên Tirkiyeya dagirker hatiye gerandin.